Heqîqet û sûd û faîdey ew îbadete winda dike. Yanî Seydayê Casim zor zor ciwanî got yanî ewa terkîzî kir ser yek nuqteyî zor esasî yanî me hemin esta ewqa îbadet dikin gerek sualekî zor girîngî heye aya ew îbadetî qebûl dibe yan na? Min limêj jî dikim, min rojî digirim, min hec dikim, min sedeqe dikim, min umre dikim, min. Qur'anê xwênim. Qur'anê dixwênim. Yanî pirsyarî herî gewre ew e aya ev îbadetê min qebûl bû yan na? Şertî yekem, şertî esasî bo qebûlkirinî emel, îxlasî ew emel bo Xwedî Teala ye. Wek got çawa Seydayê Casim fermûyê. Ji ber wê yekî qaîdekî fuqehaa heye bîna li ser ew qa komî hedîsî ku Seydayê Casim anîn dibêjin, El îxlasu sirrul xelas. Îxlasî emel bo xwayî gewre ew sirrî esasî ye, ew sebeb û sedemî sereke ye bo xatirê ku ti emelî te bê qebûlkirin. Mixabin îro me dibînin îbadetê me li ser sosyal medya, li hec û umre wek ku te anî ziman zor carî heye vêce hetkî wa jî diçê te meyze bikî însanekî normal e, îtîyadî ye, tebîî ye, normal e, kamîre tê ser û yekser dike giryan û duayî dike û nizanim çawan dike. Heqeten ew qîmetê îbadet sivik dike di çavê xelkê de. Eslê meselê ku ne bûy rengî bê. Baş e, de were ser ew şwênî ke rojûgirtin, tozê ba bênînەوە سەر ڕۆژووگرتن، ئێستا ڕۆژووگرتن چۆتە ناو شاشەی مۆبایلەکەوە، خێرەکان، کورە سەر سفرەکان، کورە وام کرد، چوین بۆ ماڵی فڵان کەس، ئەمەمان کرد، ڕۆژووی ئەم ئەمڕۆشمان شکان، یەعنی پێویست سەیدای بەم شتە جاسم ئەکات؟ سەیدای جاسم ئەزن دکم دهینی بوو حەدیسەک ئانی زمان سەر مەوزوعی رۆژی گرتن بوو بەری چەند رۆژا بوو نازم بەڵێ رۆژێکی بەڵێ ئانی بەڵێ. زمان حەدیثەکی یانی پیخەمبەر عەلەیهی سەڵات وەسەلام هەیە وەختێ گوت دبێ یانی سەر حەدیثی قودسیە سەر زمانی خوای گەورە انو هەموو عەمەلی ابن ئادەم ژێرەیە کل عمل ابن آدم له الا الصوم فانه لی وانا اجزی به الا رۆژی گرتن بۆ منە و من ئەو قیمەتی دزانم یانی سەبەبی وێنا چیە سەبەبێ ژبەر گو مەوزوعەکی ڤەشارتیە مەوزوعەکی ئیخلاسە کە نابەینا ئینسان و خوای گەورای مەزن دە ژبەر ڤێ یەکی ڕاستی وەختی دەرباسکرنی ئەو عیبادەت و ئەو عەمەلی چاک و ئەو عەمەلی ساڵح لەسەر سۆشیال میدیا قیمەتی ئەو عەمەل دادخێ ئینسان تووشی مەوزوعی نە ئیخلاسی دبێ ئەو کۆمە حەدیسەی گۆ سەیدای جاسم گۆت مەوزوعەکی درەختەیە یانی ئەوە چیە مەوزوعی ریاء و پێخەمبەر علیە سڵات وسلام دبێژی اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر تشتی هەری گو من دترسم لەسەر وە گو ون تووشی شرکی ئەسغەر ببن. بەس دکتۆر هەر هەر جو عەفوم کە قسەشەکەی قسەکە لە دەما بە شەکر بێ. ئێ هەر ڕیایی تێ ئەکەوێ ئەی تۆ ئەم شتە بۆ ئەکەی؟ نە بۆ بۆ منە بۆوەت بۆ دەت بێژم ئەوە هەر ریائی دکەڤێ جبەر گۆ ریاء شرکی ئەسغەرە کاتی گۆ ئەو عەمەلە دەرباسی سەر سۆشیال میدیا دبێ خۆ قوڕە دکێ خۆ پێ دێ دیار کرن بۆ خاتر مە بۆ چ دێ دیار کرد بۆ خەلک بێژێ وەڵا ماشەڵا عیبادەتەکی چ زۆر جوان دکێ وەڵا ئێ ماشەڵا باشە ئەمرۆ خۆ تۆ بۆ عومرە بوو خەڵکی ناکەی؟ ئەسڵی عیبادەت ئەسڵی عیبادەت خەفاءە ڤەشارتیە سریە کاک دەروون حەدیثی پێخەمبەر علیە سڵات وسلام هەیە دبێژێ هەفت صنفی بەشەرن هەفت صنفی ئینسانن ڕۆژی قیامەت بن سیبەری عەرشی خوای گەورەنە سبعة یظلهم الله تحت ظله یوم لا ظل الا ظله هەفت صنفی بەشەرن دکەڤنە بن سیبەری باشە. عەرشی خود دودوم وا کەسە رجل تصدق بصدقة مرۆڤەکی سەدەقەکی دایە حەتا گۆ دەستی چەپ نازانێ دەستی ڕەستی چاوە چ دایە چ قپە ئیمکان دایە ئێستا مە یەک دۆلاری ددن مە یەک ریالی ددن یەکسەر ڤیدیۆ دگرن ئەو ئیهانەی ڕەسمی خەلک کابرا دکەن گرن. ڕەسمی کابرا و ماڵباتی دگرن ئیهانەی دبن شەرمەزاری ئەو ئینسانە لەسەر حەموو سۆشیال میدیا دکن ئێ دووەم دبێ ورجل ذکر اللە خالیا پیاوەکی زیکری خوای گەورە دکێ ڤەشارتی دووری خەلک بۆ خاترێ گۆ ئەو ئیخلاسە هە هەبێ ژبەر ڤێ یەکێ ڕاستی ئەسلێ عەمەل ئەوە گۆ ڤەشارت بێ دووری سۆسیال میدیا بێ علی زین العابدین بن الحسین نەڤیێ پێخەمبەر علیە سڵات وسلام لە مەدینەی مونەوەر ژیانی دکرد تە ئەی ئینسان بر بە یانی ئێستا کاتی سۆسیال میدیا و تلفزیۆنە میگرەفۆنی لگەل تە هەبا چوبا سوئالی شەقام جەعدە سوئالی بکێ نەرینێ تە زین العابدین چۆنە نە زین العابدین چۆنە هەموو کەس دگوتن زین العابدین مرۆڤەکی قەسیسە بەخیلە نەمەردە کاتی ڕۆژی وەفاتی کریە دبێژن نیڤێ مەدینە مونەوەر برسی مایە ژبەر گو ئکتیشاف کرن گو ئەو کابرا بشەڤ بدزی دچوو خزمەت و خەباتی خەل دکرد گەنم و ئار و ئەونا حەمە دگهاندە مالی کەسیش خەلک نەیزانی. کاسیژی نادزانی ژخوا یانی قسمەکی عولەمائی مە هەیە دبێژێ چۆن هەر ئینسانێکی مە هەیە. Eybekî heye, gunehekî heye, xelk nazanê, veşartiye, Xwayî Gewre tenê dizanê, divê bera wilo emelekî salihî we jî hebe, liyekun lekum xebîetun minel emelî salih. Ew emelî salihî ku te kiriye sade, tam bo Xwayî Gewre bê, ti kes pê nizanibê. Ji ber vê yekê eslê emel, mirovî musulman wextê ku karekî dike, limêj bê, rojî girtin bê, hec bê, sedeqe bê, her tiştî hebê, eslê emel ku bi dizî bê, bi xefa bê, ne hişkere bê. Ayetî Qur'ana pîroz jî ew nuqte dê diyar kirin, dibê, În tubdu sedaqat fe ni'imma hî, eger katî alîkarîk de, sedeqek de, zekatêk de hişkere kir, baş e. Eger bi meqsedî te ew bê ji bo xatirê teşcî'î xelk bikê. We în tuxfûha we tu'tûhel fuqera, eger hûn veşêrin, hûn bi dizî bidin, bidine feqîre, fehuwe xeyrun lekum, ewa herî baştir e bo we. Ser bo vê yekê rastî eslî emel ku mirovî musulman bi dizî bike bedaxewa sosyal medya qîmetî emelî musulman têk biriye, ew şuûr û ew hestey ku mirovî musulman gerek bikê la dibe we, ew xuşû'ey ku mirovî musulman gerek tê de jiyanî bikê, ew haletî ruhanî ku xanî rojî girtin bê, limêj bê, sedeqe bê, îbadet bê, karibê kontrolî jiyanî însan bike. Me got teqwa ew e mirovî Debtî bikê. Ew debta gerek tiştekî bi dizî bê nabeyna te û Xwayî Gewre de. Eger kete nav civakê de tûşî mewzûî ne îxlas dibê, tûşî mewdûî riya dibê. Wek ku Seydayê Casim jî hedîsê Pêxember eleyhî selatû weselam anîne ziman, rojî qiyamet diçî piştî ewqa te'eb, piştî ewqa westandin, piştî ewqa mandîbûn, piştî ku xwe mehrûm kir ji gelek lizzet û metaê dinyayê, diçê wê de ku mirovekî muflis e, ewqa emelî wî ne ber hewa diçû, ber ba çû, ber telef çû, bêqîmet ma. Baş e. Mewzû ne mewzûî hec tenê ye. Yanî me bi hemû rengî de qisa dikin. Yanî ji ber ku hemû rengî îbadet dikeve de. Mewzûî hec jî heye, mewzûî sedeqe jî heye. Baş, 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 baş. Min her çi xîlafî min li gel mamosta Casimî mutleqe nîne we min tenê bi jûrekî dî qisa dikim. Seydayî Casim bi rengî we'zî, bi rengî ruhanî, bi rengî îxlasa qisa kir. Min li teknîkî qisa dikim. Min ji qesdima we bû. Hezim kir bi dû lehem qiseyê cihab bikim. Temam bikin yanî min li gorî fiqhê yanî em bêjin teknîkî ye qanûnî min qisa bikim. Her kes dizane ew mewzûî sosyal medya di katî pêxember de eleyhî selatû weselam nebû. Bo ew yeke min natwanim bo te ayetekî yan hedîsekî pêxember eleyhî selatû weselam bênim behsî wela TikTok bikim, Facebook bikim yan X bikim yan Instagramê bikim. Ma wela niye. Tiştê ku heye mewzû girêdaye fuqeha ava. Fuqeha çon tiştên ku di jiyanî pêxember de eleyhî selatû weselam rûdane yan di jiyanê sehabê pêxember de eleyhî selatû weselam de rûdane di ew mewdûa de dikarin tetbîqî bikin li ser ew waqi'ê tazeyê cedîd ku emro însaniyet tê ve derbas dibe yanî. Seydayê Casim got min her sosyal medya la daye. Ew îxtiyarî Seydayê Casim e lakin heqeten jiyan hemî emro li ser sosyal medya ye. Xelk her nema li televîzyon meyze dike, her xelk nema ew mewzûe bi kar têne, her jiyanî wan di exbar de, di melûmat de, heta di mewzûî gerandinî melûmatî îlmî behsî dikin Google gelekî paşî maye. Emro ge sosyal medya bêhtir karî têne. Bo ew yeke ulemaî me behsî niyet dikin. Fuqeha wextê ku behsa ew babet dikin behsî niyet dikin. Eger niyetê însanekî umre bê, sedeqe bê, hec bê, limêjek bê derxê ser sosyal medya meqsed niyetê wî ne bo xelk bê, yekser ew qewlê ulema e cihê îtîfaqe ye, ewa îbadetekî xelet e, ewa îbadetekî nedirist e, ewa îbadetekî nehatiye qebûlkirin. Sebeb ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye mewzûî riya, Şir emelî însan îhbatê dike. Fe madam riya nêtê te riya a bo xelk e ew emelî te ne dirust e. Aya wextê ku emelê te ne bo riya bê, qismê di duwa ji ulema a dibêjin eger xayet pê şehnazî bi ew kerem û nîmetî ku Xwayî gewre daye min, min emro Xwayî gewre alîkarî min kir, nîmetekî da min, min çûm umre, min resmî digirim, min şehnaz dibim ew nîmetî Xwedê Teala dibê awa dirist e. Delîlê wana çi ye? Dibê. Ayetî Qur'ana pîroz ew e, Feemma bîni'meti Rabbike fehaddis. Ew ni'metî ku Xwedê Teala dana te, bide diyarkirin. Wa Xwayî Gewre alîkariya min kiriye, min hatime umre piştî ew emr, ew temen, ew îmkanat, îhtîmala min careke dîn natwanim werim, Xwayî Gewre alîkarî min kiriye. Nêtî wî ew e, î'tîmad jî dikin li ser hedîsekî yan jî ne hedîsekî, nessekî, Sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam Ebdullah kurê Mesûd. Ebdullahî kurê Mesûd rîwayetî heye di nav cemaet de, di nav xelk de, sosyal medyayê ew zemane yanî di nav cemaete de bo xelkê dibêje min terkî qiyamul leyl nekiriye. Ji dema ku Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye, Şiyarî bin qiyamul-leyl bikin fe innehu de'bus-salihîne min qablîkum. Min ji ew kate ve her qiyamul-leyl dikim. Bi awa îsbateke, delîleke bo xatirê ku şehnazî bi ni'metî xwe yî gewre dike. Yan jî nuqtekê dî dê diyarkirin wele bo xatirê teşcî'î xelk. Yanî me ew mewzû'a diyar dikin ser sosyal medya bo xatirê teşcî'î xelk bikin bo xatirê ew îbadet e. Qismek ji ulema dibêje awa dirist e. Qismê dî dibê her ew hemû ne dirist e. Eslê îbadet ew e ku xefa bê we metirsî heye derketinî ew wêne li ser sosyal medya nêtê însan xirab bê. Eyn tam wek ew qiseyî ew nuqte ew yan jî ew mîsal û nimûneyî ku diktor Xanî anî camêr derketibû werziş kiribû bo xatirê sihetê xwe bo selametê xwe di dawî de hat ku wela kes nîne bo kê ser werziş bikim. Baş e.